Ev belgeya di destê ENKSê û PDKSê de li gorî li gorî nerîna min dibê dibê dakevin nav raya giştî de. Wa te pirs kir yanî dibê ev belgeya hanê ji raya giştî re ne tenê raya giştî ya kurdî lê raya giştî ya herêmî û raya giştî ya navneteweyî dibê bibe belgeyekî zext li ser Amerîkana û pê dikare zext li Amerîka di raya giştî ya Amerîkî de ev dibê di medya Amerîkî de were munaqeşekirin. Amerîkî ne multezim bi teahudatê xwe, ne multezim bi yanî bi kêmkirin, em nabêjin tunekirina ya bi dawî anîna binpêkirinê mafê mirovan na. Têk yanî di pêwîstiya enekese çi ye bi hemleyekî mezin ku eleqatê am, eleqatê giştî ser asta Ewropa, bi senatora, bi kongres, bi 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 rojnamevana, bi medya Amerîkî re, bi medya Ewropî re ku karibe fişarekî li ser pkk were çêkirin û li ser Amerîkîya jî were. Amerîkî hewcedariya wê bi Qesedê heye e lê dikare dextê li Qesedê jî bike. Amerîkî hewcedariya wê bi pkk heye e bes dikare dextê li ser pkk jî bike. Amerîkî heta niha vê mesela hanê nekiriye. Hinek çekên qanûnî di destê ENKSê de hene. ENKS van çekê hanê bi kar nayne. Mîna kes bêjim, komeleyê qurbaniyên pkk, ev kesên ku zerer û ziyan dîtine ji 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 rêveberiya pkk, kesên wendayî, kesên îşkence dîtine, kesên ku hatine girtin, rojnamevan, aktîvîst, kesên hatine kuştin di bin îşkencê de. Yanî malbata wî ciwanê Kurd ku di bin îşkencê de biraziyê mamoste Beşar Emîn dikarin dawe li hemberî pkk û rêveberiya pkk li vir li Ewropa karin dawe li hemberî PKK'ê rakin, li hemberî rêveberiya PYD'ê, li hemberî Qesedê, li hemberî Mezlûm Ebdî ku nedikarîbû vî ciwanê hanê biparêze. E di warê mafê mirova de, di warê qanûnî de ENKS û PDKS dikare Vê deriyê han, vê cebheya hanê li hemberî pkk li ser Ewropa, li Emerîka ev deriyê hanê vekir. Lê heta niha di wî warê hanê de çekê qanûn û hiqûq li hemberî pkk çekekî sivîlane ye, çekekî tekoşînekî sivîl û siyasî ye. Heta niha nehatiye bikaranîn di vî warê hanê de.